Kujerê pênc pêşmergeyan kî ne? Encamê êrişa PKK'ê li Amêdiyê ku tê de pênc pêşmerge şehîd bûn hîn jî tê nîqaşkirin. Li ser vê xiyaneta PKK'ê her kes bersiva wan pirsan nîqaş dike. Gelo vê carê kêrgeha hestî dê hikûmeta Herêma Kurdistanê dîsa daqurtîne an ew ê vê carê mafê xwe yê bergiriyê li dijî PKK'ê bi kar bînin? Bi rastî ji gava destpêka bûyerê ve pkk hewl dide ku bûyerê biçûk bike û wê wekî çewtfêmkirinek normal û rewşeke lokalî nîşan bide. Beriya her tiştî wan heya dehî şeşî 2021an derheqê mijarê de daxuyaneyek asta jor neda. Fermandariya HPG ya Qada Xabûrê heftî şeşî 2021an daxuyaniya yekemîn da. Ji ber vê yekê berpirsyariya şehadeta pênc pêşmerge wekî ku bûyereke herêmî ya ku ne aîdê pkk û HPG û KCK'ê ye hate nîşankirin. Dûvra li şûna ku daxuyaniyeke asta jor bide, endamê Konseya Fermandariya HPG'ê Heqî Gabar gotarek da û wî bûyer wekî qezayek wekî rewşek hêsan bi hêsanî nîşan da. Di dehî şeşî 2021an piştî ku bertekên li dijî êrişa li ser pêşmergeyan zêde bûy, Murad Qarayilan ji nû ve di Stêrk TV'yê de derket û axaftinên fermandariya HPG'ê ya qada Xabûrê dubare kirin. Tevî ku Qarayilan dixwest bi axaftinên xwe yên bi coş vê êrişê li ser pêşmergeyan biveşêre, lê belê ew nikarî di erka xwe de serkeftî be. Qarayilan got, Çarî sibê wisa bi du baskên mezin hemû amûrên şer û bi maşîneyên zirxî xwe ji şer re amade kirin û daketina qada gerîla û rastî çi wateyekê xwe nîne. Ew cih qadeke leşkerî ye û 25 sal in pêşmerge nehatiye vir û herêmeke di bin serweriya gerîla de ye. Bêyî ku agahî bidin wekî serdagirtinekê tên. Lê ev axaftina Qarayilan tenê bes e ku her kesê aqilê wê hebe bizanîbe gerîla êrêş kiriye û Qarayilan dixwaze vê yekê biveşêre. Baş e, gelo bûyer bi rastî di navbera rêveberiya PKK a Metîna û Pêşmerge de bû? Na, bûyer ne rewşeke lokal e û ne jî hevçûneke ji nişka ve ye. Ka em bi bûyerê dest pê bikin û pirsa yekem bipirsin, kî berpirsyarê şehadeta pênc pêşmergan e? Em ji destê yekem bêjin ku berpirsyarên şehadeta pênc pêşmerga serkirdeyên PKK'ê ne, anku Cemîl Bayik, Mustafa Karasu, Besê Hozat, Duran Kalkan û Murad Karayilan berpirsyarê rijandina xwîna wan pênc pêşmergan e. Hûn dipirsin çima? Ji ber ku yê gotî şerê bi pêşmerga re ne şerê birakujî ye, wan şer da destpêkirin. Kê ev peyv gotiye ka em rêz bikin? Besê Hozat, Seyîd Tebaxa 2020an ew derkete ser Stêrk TV ya pkk û dest bi şer kir û got, Ger pkk û pdk şer bikin ev ne şerê birakujî ye. Mistefa Qarasu, Mistefa Qarasuyê ku di bîstî Tebaxa 2020an de derkete ser televizyona nûçe a medya pkk got, Ya rast şerê bi PDK'ê re wekî birakujî nayê hesibandin. Murad Qarayilan di 26 î Tebaxa 2020an de li ser Stêrk TV'yê gef li Hikûmeta Herêma Kurdistanê xwar û got, Ez naxwazim ferman bidim fedaiyan ku biçin Kurdan bikujin. Cemîl Bayik di hevpeyvînekê de di gel malpera medya Newsa PKK ku bi zimanê Îngilîzî weşanê dike got, Dê ne çewt be ku mirov pêşbînî bike ku şerekî mezin bi PDK'ê re dê di demekî ne ewqas dûr de derkeve. Duran Kalkan di 14 Nîsana 2015 de di bernameyekê Med Nûçe de axaftinek kir û got, Başûrê Kurdistanê ji Hewlêrê nayê rêvebirin. Em rê nadin vê yekê. Niha gava ku hûn çend ravekirinên ku pêşî hev tên bînin bîra xwe û deynin ser hev, gelo ev dîmen çi nîşan dide? Hemû serkirdeyên PKK'ê yên ku nasyar in di hemû axaftinên xwe de behsa şerê dijî Pêşmerge û Hikûmeta Herêma Kurdistanê dikin, bê guman ev rêveber ji hev bêxeber tevnagerin. Stratejiya PKK'ê ya sê salan dawî meşrûkirina şerê li dijî Başûrê Kurdistanê bû. Ji bo vê yekê pkk bi riya propagandayê hewl da ku berteka Kurdan ji bo şehadeta pêşmerge raber kirî bêbandor bike. Dûvre wan hewl da ku girseya xwe fêrî gulebarandina Kurdan û kuştina Kurdan bike. Ji bo vê yekê pkk yekem car di çiriya sala raborî de Midûrê Ewlehiya Giştî yê Serzêrê Qazî Salih Elîxan şehîd kir. Pkk jî ev bûyer red kir. Dûvra pêşî li Çemankê êrişî hêzên pêşmerge kir. Dûvra li Amêdiyê bi mûşekan êrişî wesayîtekê pêşmerga kir û pêşmergeyek şehîd bû. Piştra li Sîdekan pêşmergeyek bi mayînê jiyana xwe ji dest da. Anku di nav heşt mehan de deh pêşmerge bi destên pkk hatin şehîdkirin û 14 pêşmerge jî birîndar bûn. Hêza Pêşmerge yek fîşek bernedaye çekdarên pkk. Lê di gel vê rastiyê jî li gorî medyaya pkk Pêşmerge her roj êrişî pkk dikin. Heya niha li çi deverekê yek çekdarê pkk jî bi destê Pêşmerge nehatiye kuştin. Ger deh gerîla hatiban kuştin, nihe pkk qiyamet rakiribû gotiba li dijî me qetlîam tê kirin. Lê belê niha pkk deh pêşmerge şehîd kirine, 37 zarok sêwî mane û hên jî pkk wekî ku ne berpirsê vê êrêşê ye bi rehetî tev digere. Lê kujer diyar in, yên ku dibêjin şerê bi pêşmerge re birakujî nîne an ku Cemîl Bayik, Mustafa Karasu, Besê Hozat berpirsê sêwîbûna van 37 zarokan e. Cemîl Bayik plansazê vî şerî ye. Dema dibêje ez texmîn dikim ku di pêşerojê nêz de di navbera me û PDK'ê de şerekî mezin derbikeve. Mirad Qarayilan ku got ez naxwazim ferman bidim şervanan û ku Kurdan bikujin. Lê ferman da kujerên xwe û pêşmerge şehîd kirin. Tablo ewqas zelal e. Pkk ji bo hebûna xwe şerê li dijî Herêma Kurdistanê pêwîst dibîne. Ger Herêma Kurdistanê ji PKK'ê re bêje ku werin û li Hewlêrê rûnin, pkk dî dîsa bêje çima ez ne serokkomar im û dê şer bide destpêkirin. Ji ber ku pkk di tîrmeha 2019 de li dijî xwaringeha Hoqebaz êrêş kir, pkk ev israra xwe berdewam kir. Ya ku li xwaringeha Hoqebaz qewimî ji bilî veşartina tora têkiliyên di navbera pkk û MITê de armancekê wê hebû. Armanc ew bû ku bi provokasyona Hikûmeta Herêma Kurdistanê kaşî nava pevçûnê bike. Tevî viya heke ev şer sê salan derneketibe ji ber israra Mesûd Barzanî ye dema ku dibêje min şerê di navbera Kurdan de heram kiriye. Barzanê heya niha yên di nava PDK'ê de dibêjin pkk sebra me xelas kir, pêwîst e em jî mafê xwe yê bergiriyê bi kar bînin sekinandine. Ango di navbendê de pkk ku şer dixwaze, pêşmerge şehîd dixe, êrişî mal û canê hemwelatiyan dike heye û li aliyekê din de PDK û Hikûmeta Herêma Kurdistanê ye ku rexmê şehadeta pêşmergan xwe ji şer diparêze û dixwaze bi aramî vê belaya pkk ji serê xwe dehf bide. Nêzîkatiya wekhevkirina aliyan bi gotina werin ba hebû pirsgirêkan çareser bikin, bêyî ku helwesta wan herdu baskan bibîne wê nêzîkatî û wekhevkirinekê bê encam be. Ji ber ku partî ne wekhev in. Li aliyek deh şehîd û 14 birîndar û 37 sêwî û deh malbatên wêrankirî hene. Ji aliyê din pênc rêveberên PKK'ê yên ku xwedî têgeha şerê bi pêşmerge re birakujî nîne û deh pêşmerge şehîdxistin hene. Bêguman kujer û mexdûr ne yek in.